Belê niha ji gundê Çem Şeref çalakvan Can Omer li ser hêla telîfonê bi me re dem baş Can. Dem baş. Belê Can tu wek dîdevanekî bûyerê li Çem Şeref îro çi çêbû? Îro saet îro saet çarê sibehê Esayîşê, Esayîşa PYD'ê ser gundê Çemşeref de girte saet çarê sibehê 6 pîkav bûn jimara wan nêzîkê heftî kesatê hebûn hemû reşeşe destê wan de bûn êrîş kirin li ser gundê Çemşeref malê wan fetişandin. Ew hemû ji mal derxistin, keçikê wan, pîrekê wan, zarokê wan, malê wan teftîş kirin hemî û çekê wan yê di malê de carê cem wan hebûn, îgo pê hîmayeta xwe dikirin, ji wan standibûn darê zorê û û ji wan re gotibûn. Ev çekê yanê divê ti kes nere jiyê de ji me pê ve yê ne ecbînî jî bila herê Herêma Kurdistanê yan herê Domîz yan herê Tirka kî ve herê bila herê. Can, dema ew hatin tenê dixwestin, tenê ji wer gotin em çeka dixwazin yan tişteke dî jî dixwestin? Belê, xwestin tirsekî ew hatibûn tirsê bikin nêv gundiya de xwestin ji ber kesek bi gundê hevalê wan nîne xwestin tirsê bikin dilê wan de eno yan jî hûn ê bi me re bin yan nexwe. Belê xelkê çi kir? Xelkê çi kir dema ew hatin û êrîş kirin ser mala xelkê çi kirin? Xelkê gund. Bi rastî ji ber ew bi sîlah bûn ew hemû çik xelkê hinekî berevaniya xwe dan bes xelkê nerazîbûna xwe ji wan re da xuyakirin. Xwestin ya dema pîreka, keçika, xorta, zaroka xwestin no pîşa bisekinin gef li wan xwarin û tehdîd jî dane wan û. Belê çalakvan ji gundê Çemşeref çalakvan Can Omer tu bi me re bûyî gelek spas.